21emîn gera Astana ji bo Sûriyê li bajarê Astana paytexta Kazakistanê bi rê ve doh bi rê ve çû, îro jî berdewam kir. Îro bi dawî tê, niha hûn ê bipirsin çi mijar di vê gerê de hatine gotûbêjkirin. Di civînên vê gerê de welatên garantor yanî Tirkiye, Îran û Rûsya li ser çi li hev kirin, li hev kirin yan li hev nekirin. Berî niha 20 caran ew civîn li Astana çêbûbûn lê tu encameke cidî jê derneketibû. Nayê çaverêkirin ku encameke cidî baş yan jî lihevkirinek di vê gera niha de çêbibe. Kamîz Şeddadî çûye Kazakistanê Astana ji nêzîk ve wê konferansê dişopîne, aslayfek amade kiriye, temaşe bikin. Belê dem baş hevkarno 21emîn xula formata Astanayê bi beşdariya sê dewletên garantor her wiha marzeyê Sûriyê wekî dibêjin opozisyona Sûriyê, hikûmetê Sûriyê û çavdêrên Iraq, Lîban û Libnan û Urdun bi dawî bû. Giringiya vê hevdîtinê ji yên din Çi bû ev giring em eger bikaribin bi rastî ji bersiva vê pirsê bidin ji xwe giringî derkevê ji ber ku wekî dizanin piştî ku bîstemîn xul bi dawî bû hikûmetê Kazaxistanê ragihand ku êdî pêwîstî bi hevdîtinên Astaneyê nema û ev helwêsta xwe ji pê îzah kir ku êdî Tirkiye û Damask yanî Tirkiye û Sûriye amade ne ku rasterast têkevin diyalogê ji ber wê jî îhtiyacî nema belam van rojên dawiyê de bi awayeke acîl wekî Wezareta Derve yê Kazaxistanê jî anî ziman bi awayeke kolektîf daxwaz ji Kazaxistanê kirin ku careke din ew dixwazin li Astaneyê kom bibin berê Ji encamnameyê bi rastî jî derket holê ku ev ecile, ev lezginî çi bû. Carê yekemîn e ku di hevdîtinên Astaneyê de herî zêde biryar li ser Rojavayê, ne ku biryar, em bêjin helwêst, jê re nabêjin biryarname, jê re dibêjin encamnameyê vê civînê. Di encamnameyê vê civînê de yekemîn car e ku zêdetir xal li ser Rojavayê Kurdistanê hatine Qeyd kirin herî zêde dibe ku min çend xulên formata Astaneyê min teqîb kiriye, beşdarî kiriye, romal kiriye bes xalekê herî zêde tê de cî digirt lê vê carê herî kêm çar pênc xal dibe ku tê de cî girtin. Di serî de hemû dewletên garantor Rûsyê ji nav de Îran û Sûriye û Îran, Tirkiye û navê din Îran, Tirkiye û Sûriye sê dewletên garantor û dewlete dîsa Sûriye bi xwe û heta muarize ku dest bi axaftinê xwe dikirin bi îdanekirin, bi mehkûmkirina Helwêsta Rêveberiya Xweser, tevgerên Rêveberiya Xweser, ev ên ku gencên li Rojavayê Kurdistanê dibin eskeriyê neçarê, ew ên ku yanî li gor ku me ji axaftinê wan bihîst ku tede li ser azadiyê ramanê dikin bi her awayî yanî ku hebûna Rêveberiya Xweser li Sûriyê wekî ji komûnîkeyê wekî ji encamnameyê derket holê, pirsgirêka sereke ya Sûriyê ku me van pirsa ji hemû delegasyonên hemû şandêrên ku di vê derê amade bûn ji wan jî pirsî di bersivên xwe de bi taybetî jî Şandêra Rûsyayê Alexander Lavrentiev di bersiva me pirsa me de ragihand ku di serî de hebûna Amerîkayê pirsgirêka herî sereke ye. Lavrentiev bi awayeke eşkere anî ziman ku Amerîka hewl dide li Sûriyeyê Sûriye bike dewleteke federal êdî ev bingehê wê amade kiriye. Ev ku em dibêjin Rêveberiya Xweser Bi rêya wê êdî destûrê jî amade kiriye û amadekariyê dike ku Sûriye wekî dewleteke federal çêbibe. Yanî dahatûyê de heta ji xeynê Rojavayê Kurdistanê li başûrê Sûriyeyê jî dixwaze. dewletekê Dirûzan çêbike û Sûriye wê çaxê bibe dewletek federal ji sê beşan pêk bê, beşa Kurda, beşa merkezî û beşa Dirûza û pêşengî wî ji Amerîkayê dike, lewma hebûna Amerîkayê pirsgirêka herî sereke ye li Sûriyeyê pêwîst e di zûtirîn dem de Amerîka ji herêmê biçe ji xwe. Nimûne wê ji anî ziman Lavrentiev da ku Serokwezîrê Iraqê Sûdanê di van rojan de daxuyanî da ku pêwîst e Amerîka ji herêmê derkeve, ji Iraqê derkeve. Amerîka jî bersiveke erênî da ku em ê bi rêz pêşbazî dikin. Ev yek nîşan dide ku li gor gotinan Lavrentiev di demên pêş de ev dikare pir zû be, dikare belkî di maweya salekê de be, Amerîka her ji ji Iraqê biçe û çûyîna Amerîkayê ji Iraqê tê wê wateyê ki êdî li Sûriyê jî li Rojavayê Kurdistanê jî Amerîka nemîne lewma daxwaz ji rêveberiyê xweser dike ku pêwîst e zûtirîn dem de têkeve diyalogê bi Şamê re ji xwe bi çûyîna Amerîkayê re neçar bimînin ku meseleyên xwe bi Şamê re di nav diyalogê de hel bikin. Hetta Lavrentiev dîsa wêna jî anî bîra me ku dema ku Trump daxwaz kiribû ku pêwîst e leşkerê Amerîkayê ji Sûriyê derkeve, yekser got nûnerên Xweseriyê Demokratîk hatin Şamê, hatin cem me, dest bi diyalogê kirin, gelek şert û mercan qebûl kirin û piştî ku Amerîka êdî dest dev ji çûyînê berda, dîsa wan helwêsta xwe berdewam kir bikin û lewma jî ev diyalogê ku niha Di navbeyna Şamê û Kurdan de tune, sebebê wî jî Kurd in, rêveberiya xweser in li gor gotina Lavrentiev ji ber ku ev li gor daxwaza Amerîkayê bi rê ve diçin. Anku careke din em vegerin serê ev hevdîtina 21emîn hevdîtina Astana bi rastî jî ji yên berê gelekî cudatir bû û di navendê de jî mirov dikare bêje çarenûsa xweseriya demokratîk.